ئەمری سۆڤەگەریان ئەو تەمبور و تاس و حەماما پەکەکێ و قۆمپڵۆ ناونەتەوەی بڕاستی یعنی ez karim vê bêjim bi rehetî ez bêjim yanî eger komployekî navnetewî li dijî gelê Kurd hebin PKK'yê. PKK bi xwe komployekî navnetewî li dijî gelê Kurd e. Çima? Ji ber ku di avakirina PKK'ê de gelek guman hene, mij û moran hene. Vegerin pirtûkên Apo bi xwe dibêje yanî û kesên ku di nava PKK'ê de ne jî mesela hene tînin ziman rola mîtê di avakirina PKK'ê de. Çawa rola istixbaratê İsraîlê di avakirina Hemasê de hebû, rola mîtê di istixbaratê di avakirina PKK jî de bû. Ev yek. Alîkariya rejîma Sûrî berê û niha ji bo PKK. Alîkariya rejîma Sedam Hüseyn berê û alîkariya rejîma Iraqê aniha ji bo PKK. Li Şingalê û derdora deverên yanî dirêya Yekîtîn Niştiman de kanal û danûstendinên rejîma Iraqê aniha ku girêdayê Îranê ye bi PKK re. Danûstendinên PKK bi Îranê dîrekt kevin û nû alîkarî û piştgiriya Ermenistanê ji bo PKK. Alîkarî û piştgiriya Yunanistanê jî ji bo PKK. Yani ne ji bo gelê Kurd lê ji ber li hemberî Tirkiye. Ev hemû çi di diyarkirin ku PKK şirketekî navnetewî ji bo berjewendiyên herêmî û navnetewî lê heta niha ev 40 sal 45 sal tiştekî ji bo Kurda pêk nanî yanî. Ji bilî zirar û ziyan û kuştin û problem û şer û pevçûn tiştek bi ser nexistî. Binerin li Hemasê binerin. Li Hemasê binerin yanî rewşa ku heyî lê hema Hemasê bi kêm zêde em bêjin bixwazin nexwazin ji 10,000 û şeşa û heta çend mehên derbas bûyî geza dibin stêvî de herêma Geza. PKK herêmekî wekî Gezayê jî dibin dest nexist li Bakurê Kurdistanê. Herêmekî wekî Geza wekî bi ser yanî rizgar nekir. Rizgar nekir. Ev eger em Hemas û PKK bînin berhev. Hizbullah niha Lubnanê birêve dibe. Yani mînakên pîs in, mînakên ne baş in lê ji aliyê desthilatdariyê PKK li Bakurê Kurdistanê tiştekî bi ser nexistî yanî. Wekî Hizbullah, wekî Hemas, wekî Tevgera Filistînê tiştek bi ser nexistîne ji mir ji niv de vegeriyan e nethewa çi vegeriyan e ev fezlekeyan û derxistin e. Daxuyaniya PKK binerin ji bo çîroka komploa navnetewî ku baz dê sibatê û ji bo serketina pêngava azadiya navnetewî em seferberin. Baş e tu berê yanî qey tu berê ne seferber bû yanî ev manşetê wilo ku PKK davê ji yan jî medya PKK davê ji yani wekî sernivîs û manşetên van daxuyanî han yani ev çi ye? Ev kî ji wan re van meselê hane wilo yanî amiyana yani ev manşeta serkeş xweşa manşetê hindir tew manşetê hindir û bibînin wê kenê we bê yanî rastî kenê merov bi van daxuyanî hanê de. Yani ev çi daxuyanî yanî ji bo serketina pêngava azadiyê ya navnetewî em seferber bibin. Ê de baş e de seferber bibin ez binerim ala wê ev seferberiya we ev seferberbûna we wê azadiya fîzîkî bîne yan neyne. Eger neyne dibe em mehkeme bikin. Eger neyne dibe em hesab ji wan bixwazin. Ji ber ku yanî çê nabe heqwa sewin gelê Kurd biwestînin bi van çîrok û çîrvanokên derewa, van meşên bi derewa û dawî encam tiştin ne. Hûn gelê Kurd bi van meselê hanê mijûl bikin. Dibe êdî gelê Kurd nivîskar û rewşenbîrên gelê Kurd eger di nav we de nivîskar û rewşenbîr mabin xwedî îrade û xwedî şexsiyet dibe hesab ji wan bixwazin. Baş e? Baş. Ji xwe li vê manşeta
di nava daxuyaniyê di wilo derbas dibe şkolê binirin. Rêber Apo êrişên imha ker têk bir. Rêber Apo êrişên imha ker têk bir. Baş e eger êrişên imha ker Serok Apo, Serokê Newewî van êrişê han têk bir û ji Serok Apo çi dixwazin? Çi êrişên li ser wî tê bi qahramaniya xwe, bi lehengiya xwe, bi berxwedana xwe, bi birçîbûna xwe, bi xweragirtina li hemberî îşkencê êrişên imha ker têk bir. Wên çi ji Serokê Newewî dixwazin wî halî wî bihêlin. Bihêlin çi qîse êrişên imha ker bi ser wî bê ew ê wan têk bibe. Bêyî we mêrik Hereqlê, İskenderê, nizanim Qerasê Zilamayê wî bihêlin. Eger van êrişên imha ker çêk dibe hûn dawa çi lê dikin? Mêrik halî wî dibihêlin. Wî di zindana wî di otêla wî dibihêlin. Dev jê berd. Bes gelê Kurd bi van çîrokê derewa mijûl bikin. Na ji kerema bisekinin mi derewek mestir dît. Mi di vê daxuyaniyê de derewekî mestir ji av berî wê. Ji xwe lêv nerin. Azadiya Rêber Apo wê Kurdistanê azad bike. Tirkiye demokrat bike. Azadiya Rêber Apo wê Kurdistanê. Rêber Apo nema Kurdistanê dixwaz. Wê jî nema Kurdistanê dixwazin. Ja ev derewa hanê ji bo çi? Ev vira hanê ji bo çi? Mane 20 sal Serok Apo li derve bû. Me tu Kurdistan nedît. Mane Serok Apo min berî di mijaran berî wê jî di behs kir yenî. Serokê wê meyê Newewî ne bi xêr û ne bi ehla be. Mane digot sala 10,000 em nêzîkî serxwebûn û azadiyê ne û çû. Ma virê ku Apo li berî ku werî girtin digotin mane hîna di erşîfa de ne, hîna di pirtûk û di kovar û dergiyê we de ne, hîna di serxwebûna we de. Derewê ku Apo wê çaxê digotî hîna azad bû. Me te azadî nedît. Ji xwe koletiya ku di nava PKK de heye tune. Fabrîkeyekî herî mezin ji bo hilbirîna koleyan. Hişmendiya koletiyê, hişmendiya kerîtiyê, kuştina îrade, kuştina kesayetî, kuştina gotina azad, nerîna azad di nava PKK de stratejî ye. Jiyanekî stratejî ye, biryarekî stratejî ye. Çênabe kesek nerînekî cuda bêje, çênabe kesek rexne li PKK bike, çênabe kesek di nava PKK de rexne li Apo bike, di nava PKK de rexne li PKK bike, di nava PKK de rexne li Cum'a û li Ebas û li Qaraso bike. Tune ye. Ev tune ye. û ji mir dibêjin rêbertiyê azadiya Rêber Apo wê Kurdistanê azad bike. û bi xwedê dikin gelî Apo çi? Gelî entelektûelê derdora PKK. û çi heqlê ev daxuyaniya hanê çi bijî we dibirin? Kala ji mir bêjin Farûk Sakik, navî çi ka Kişar Oramar, Medenî Ferho, ka çi heqlê de jî vê daxuyaniya hanê dibirin? Ka ev derewê han ev çawa dike bi serê we? Ya hûn çawa dike li heya vê dereceyê derewa bikin? Yani ana Goebbels hazir bana ya wê xwe bikuşta. Xwe bikuşta ji ber vir û derewê we. Xê ana hûn ji ber van derewê han fedî nakin. Ev çi di azadiya serokatiyê bibûna wê Kurdistanê azad bike û wê Tirkiye demokrat bike. Ya heyb e heyb. Hûn fedî nakin ana hûn van daxuyaniyê hanê dixwînin qîn wilo kenê we nayê. Yani mezlûm evdê ji xwe li hevalê xwe binêr çi nivîsandine. Ji xwe lêv ner. Navê çi bû Rêdûr Xelîl. Ji xwe lêv ner. Bê hevalê te vê daxuyaniya hanê de çi nivîsandin. Newaf Xelîl, Hisên Cimower ji xwe li daxuyaniya hevalê xwe binerin bê çi nivîsandinê û çi li ser Apo dibêjin. Ya we qey tiştek gotinê ku we li cem wan tune piçekî bêjin, biaxivin, bêjin yani daxuyaniyê li gorî heqil piçekî nepir li gorî heqil daxuyaniya derxîniya newlo yani ev kenê dinyayê ve giş bo bê. Ken ji xwe lêv ner bê çi danîn ya.
سەرۆکاتیە گلۆبال و ئازادیە ئاپۆ تورکیە دموکرات بکە و کوردستانی دموکرات بکە یا ئێدە باشە یعنی ئێکوش بەر خۆ فەدی نەکە بڕاستی و ئێکوش گەلێ کورد فەدی نەکە و تشتن بڤیرنگی هانێ داخل وشخوا هەموو سەرێ خۆ ولۆ نزمکردن و چەپکا دەخن و تلیلی و شەباشا ددن پەکەکێژی وی بوان داخویانی هانێ وەکی شیلما قەول سەر ڕیە وان خو و خلاص ولو عالمینە ولو هیم بکن تێ چ بێش